Dîsa te kiriye gunde min. Tu pir xweşî celîka min. Baxçe te nal û qirente, warê bûyîn û hebûna min. Hêlîna bîranîn û zaroxtiya min. Baxçeyê zerzewat û fêkîn te, nan û av û dewê te. Ax çi xas xweş lo gundê min, beriya zarokê ya xwe dikin. Sibehan me dew dibirin golê, dikirin nava cemidî ji bo êvarê. Çi xweş bû zaroktî, lîstikan êvaran li kolanan wek çirê û bûka veşêranê. Em zarok li hev dicivîyan êvaran cîn û jiyana bi hev re. Dengê verxik û karêka, dengê kûçik û golêkan, dengê dîk û mirîşkan. Çi xweş bû gundê min. Dayik di tandûrê de nanê germ dipêjandin. Bav di nav zeviyên keske dixebitî. Çem diherikî darên hinarê kulîlek vedidan. Em di nav wê xwezayê de mezin dibûn. Piştî xwarinê bavê me bi hebûna me şad bû û ji me hez dikir dayika me dest bi çîrokên dirêj dikin. Çîrokên ku şevek nediqediyan, lê berî çîrokan em diçûn leyîstikin. Bezin veşartin, kevir avêtin li hev. Xaniyên piçûk ji heriyê çêdikirin. Berxên biçûk dipeyivin em diketin xewnê. Carna digiriyan, carna jî diketin kenê. Diketin xeyalê, çi xweş bû berê, ax gundê min. Berxên biçûk.